ev der suka hêsinkaran ya li navçeya Sûra Diyarbekirê. Heta salên 1990 jî dengên çakoçên Ermen û Misilmanan bi dengên zengilê Dêran û bangên mizgeftan li asîmanên navçeya qedîm bilind dibû. Bi kûçkirina hostayên Ermen re pîşeya hêsinkariyê ji aliyê hostayên Misilman ve tê berdewamkirin. Lêbelê roj bi roj hejmara hostayan kêm dibe. Mihemed Yıldız li ber destê miço hostaya Ermen fêrî vê pîşeyê bûye û bi dehan sale li soka hêsinkaran hêsinî teşe dide. Hosta Mihemed Yıldız dibêje karê wan ew qas kêm bûye ku êdî nikarin debara xwe bikin. Awlê pir xweş bû. Wextê Ermeniya da yani o derê pir xweş bû. Ermenî çû xêr û bereketî çû. Berê müşterî pir bû. Wallah min porê xwe me nikir bû bike. Ana yek tune. Telefon ew jî biketê. Ya ew derê gundî da nema. Ya mêzeneke millet dibe ya gundî em xêra gundiyan em xêra gundiyan in. Gundî gava îş neke wala em jî îş nakin. Gişî yani komple ha. Komple xêra gundiyan in. Soka hêsinkaran ya Sûrê li herêmê navendeke mezin ya danûstandinê bû. Lêbelê ji ber şer û aloziyên di salên 1990 de nêzî 4000 gund hatin valekirin û bi vê yekê re karê li gundewaran kêm bû. Hêsinê ku di nav agirê 300 pilegerm de tê nermkirin, bi derbên çakocan tê teşedayîn û amûrên wekî tirpan, das, tavır, devir û amûrên din yên dûtkarî û ajaldariyê tên amadekirin. Lêbelê ji ber kêmbûna karê gundewariyê û pêşketina teknolojiyê, pîşeya ku ji hostayên Ermen îrnekê hosta Rizgo, Cemîl, Munco û Hacû Mayî êdî li ber wendabûyînê ye. Ramazan Mongan jî li Sûra Diyarbekirê hostatiya sobayan dike û ji bav û bavtîrên xwe fêr bûye. Hosta Ramazan dibêje berê li her dikanekê heft-heşt kes dixebitîn. Lê niha ji ber kêmbûna kar tenê kesek du kes dixebitin. Baba, oğul, ortak, işçi çalışırdı. Berê li van dikanan bav û kurên xwe û bihevkarên xwe re bi hev re dixebitin û hemiyan jî sûdeka başê digirt. Lê niha ez û kurê xwe em bi zehmetî debara xwe dikin. Karê me hemû hostayan li vê sûkê gelek kêm bûye. Em jî nizanin em ê çi bikin. Em jî dixwazin van pişeyên ku ji bav û kalê mehmane berdewam bikin. Niha li vê sûkê 10-15 hostayên hêsinkariyê mane. Hêsinkar amaca dikin ku li vî bajarê qedîm pêşengên pîşeyên hêsinkarî, necarî, nalbendî, terzîtîtî û zêrîngeriyê Ermen û Soryan bûne. Lêbelê êdî pîşeya hêsinkariyê jî wekî gelek pîşeyên din wenda dibe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.